Guhdarên Hêvî FM dema xweş bê. Ez Buşra Hamid di xelekek nû de ji bernameya Jin Dikare bi we re me. Guhdarên hêja em di vê xelekê de mêvandariya jinekî ji bajarê Dêrikê ye. Wê ji me re behsa rewşa jinê ta çi asteyê jin serbixwe ye bi taybet di warê siyasî de. Destpêkê em xêratina te dikin. Ser sera ser çava. Tu dikarî jî guhdarên Hêvî FM re xwe bide naskirin? Gelekî bi xêr. Ez navê min Peyman Qasim e. Ez jinek ji va jinê Rojavayê Kurdistanê me, bajarê Dêrikê me. Ez gelekî keyfxweş im hatina we. Belê tu weke jinek li Rojavayê Kurdistanê îro rewşa jinê di vê qonaxê de tu çawa dibînî? Rewşa jina Kurd ez dibînim rewşeke gelekî zor e û giring e jî di pêre pêre giring e. Çawa çima zor e û çima giring e? Zor e ji ber kesê Kurd gelekî zordarî dibînê. Mêr carkî zorê dibînê, zordarê dibînê ji ber çû çimkî însankî kesekî Kurd e. Lê jin du care dibînê çimku Kurd e û çimku jin e. Jin zordarî dibînê ji aliyê olî ve, ji aliyê civakî ve, ji aliyê siyasî ve, aborî de jî. Jina Rojavayê Kurdistanê em karin bêjin şînga şoreşa Sûrî dest pê kirî, karî xwe bibînê, piçkî xwe bidê hev. Gelek ji alînê jiyana xwe bidê hev, xwe bibînê, bibînê keseke gelekî karê wê pêwîst e, pêwîst e ku bikê ji ber qene jina Kurd bi ser bêxê û jiyana wê pêş bêxê û karibê xwe ji wê astengiyê û ji wê zordariyê derxê. Ji ber civakê gelekî tedarî lê kiriye. Gelek gelek efkarnê civakî hene, yê mujtemeyî hene. Gelekî tedarî jinê kirine. Jinê dibînin jineke werê gelekî karê wê ne gelekî giring e. Û ji alîkî dî ve dibêjin jin nîvê civakê ye. Çawa jin nîvê civakê ye wê hiqa wê giringiyê nadinê de, wê ehemiyetê nadinê de. Eva hanê jî mijareke me karê ser bisekinê. Jina Kurd gelekî zordarî dîtiye û zehmetî dîtiye di mala xwe de karê karê wê wê zarokê pêş bêxe û bilind bike wextê bide xwendin wê mala xwe bide hev û pêk pêk bîne ji hemî ala ve ev alîkê alî civakê aliyê dî aliyê rewşenbîrî jî jê tê xwestin jê tê xwestin aliyê rewşenbîrî xwe xwe pêş bêxe xwe xwe bide xwendin xwe bide xwe û zarokê xwe bide xwendin çimku jina Kurd wextê xwe ne xwe pêş neyêxê wê nikaribe rola xwe bileyzê wê nikaribe doza Kurdî jî bi ser bêxe. Belê ev rêxistinên sivîl îro li Rojavayê Kurdistanê çi jinê re kiriye? Rêxistinên sivîl Rojavayê Kurdistanê jin kiriye ji Rojavayê Kurdistanê re. Wextê jina Kurd xwe wextê xwedî dikarê karekî pê weke bibêhne min dî min gotî karê karekî bike di vê şoreşa Sûrî de dît jê tê xwestin gele jê tê xwestin vê karê karî bike wek mêr mil bi milê mêr re karibê vê vê karî bike va munezematê ve rêxistinê sivîl weke rêxistinê jinê rêxistinê xorta rêxistinê rêxistinê keça gelek hene karî bike çi alî ve aliyê jinê ser bêxê jinê pêş bêxê wek heviyê navbera xwe û mêr de çêkê ew tişteke gelekî giring e wek hevî di hemî alî de aliya çi çi tê jê xwe çi tê jê xwestin û çi û çi jê re jê re divê. Tişta ku mo her du aliya bixê yek wextê mo bijê jin tişta jê tê xwestin bikê wek wek mêr jê tê xwestin dikê û çi jê re divê gelek tişt jê re divê ji aliyê xwendinê ve ji aliyê rewşenbîriyê ve ji aliyê pêşketinê ve wê bêxin bi rêza rêza mêr de wê mêr ew mêr wê jina Kurd pêş bêxê bi azadiya xwe bi zanebûna xwe ji ber çiku jin nikare pêş bikeve wextê mêrê Kurd pêş nekeve wextê pêş ket karê jina Kurd jî bi xwe re pêş bixe. Di nêrîna te de pêşketina her du hevdu ve girêdaye? Hevdu ve girêdaye belê bi hevdu ve gelekî girêdaye wextê mêr nekarî xwe pêş bixe wê nikaribe xwe jinê jî pêş bixe çi diya wî be çi xweha wî be. Çi keça wî be, çi hevjîna wî be. Wextê ew pêş neket, bi pêş neket bi efkarê xwe ji efkarê îdeolojî yê kevneperest xwe jê xilas nekir, wê nikaribe xwe azad nekir ji bo efkarê wê nikaribe jinê jî pêş bixe. Miletê me di roja jinê de dibêjin jin nîvê civakê ye. Erê jin nîvê civakê ye bes diya nîvê diyê jî. Ev jin wextê azadiya xwe bibîne, wextê karibê xweha xwe re jina Kurd re karibê wê azadiyê wê xwe aliyê karibê xwe pêş bixê. Çi aliyê xwendinê vê, çi aliyê çi aliyê rewşenbîrî de ya ser tişta sereke ya jin karibê xwe pêş bixê, xwe ser bixê xwendin e. Kengê xwendin kire çek ji xwe re wê karibê pêş bikeve hemî ala de hemî hemî rêya de çi di rêxistinê sivîl bin û çi di aliyê warê siyasî bin çi di aliyê civakî bin heta di aliyê aborî bin wextê xwe bi xwendin pêşê xist wê karibê xwe bi hemî aliya de hemî rêxistina de pêş bixê. Belê di vê qonaxê de çi astengî dikevin pêşiya jinê? Jina Kurd astengî dikevin pêşiyê de herî girîng dikevin pêşiyê de wextê wextê jina Kurd em bijin karker e yan ne karker e. Karker e astengî dikevin pêşiyê de wextê derdikeve ji malê kar dike û zarokê wê hene û kêmasî dikeve di malê de tu qisûr nayên ser û civak ti tedarînê nake ti weke gotî ti kelema naxê pêşiyê de ji ber çiku arîkariya aborî di malê de dike. Lê belê wextê ev jina Kurd Herê kar bike di munezematê di rêxistinê sivîl de û kêmasî kete di malê de hingî wê civak tedarî gelkê lê bike. Wê bêje çimanê dev ji mala xwe qera, çima dev ji dev ji karê xwe û zarokê xwe qera. Nabêje wextê kar dike kar dike kêmasî dikeve ew xem nake ji ber çiku arîkariyê bi Aborî arîkarî di malê re dike lê hingî ew wextê pey mafê xwe dikeve, pey pey azadiya xwe dikeve, pey wekheviya xwe bi ji mêr re dikeve, hingî wê tadarî milet wê tadarî lê bike, hingî wê tadariyê ew civak tadarî lê dike û kelema datinê pêşî. Belê di nêrîna te de îro va rêxistinên sivîl yanî çi îdafe dayî jina Kurd li Rojavayê Kurdistanê? Va rêxistinên sivîl hişte jin mafê xwe nas bike. Yanî heger berê niha jin nezanî mafê wê çi ye, nezanî çi jê tê xwestin, çav venebû ser ser mafê wê, ser ser jiyaneke xweştir, ser pêşketinekî ev rêxistinên sivîl alîkarî bi jinê re kir û qene wê pêş bêxê, qene wê çavê ser mafê vekê wek hevîkî navbera wê û mêr de çêkê di hemî aliya de û alîkê ji alîkê dî ve jî ew jiyana ku jin te derbas dibe wê nikaribe tu wê jiyanê derbas bike bê mêr. Yanî ew wek heviya ku navbera jin û mêr çêdibe ew wek hevî em karin bêjin ne ser rast e wext ne rast bin di avakirina jiyaneke xweş de. Belê nêrînên mêrê Kurd li ji jinê re dema ku kar dike di va rêxistina de. Nêrînê mêrê Kurd jinê re ez dibêjim xey ser mêr disekinê. Gel mêr hene meseleke nisbî ye. Mêrin hene dibêjin şixulê val e, xwazin xwe roja xwe diborînin. Mêrin hene dibînin heger mêrê min bijin mêrê rewşenbîr bê yê zane bê yê zane û îro dem ev dema hene dema ku ne mêr tenê di rajê barê re doza Kurdî û hilgirê û pey mafê xwe bikeve wek kesekî Kurd jin jî tê xwestin ew jin jî rajê wî barî ew mêre zane wextê bizan bê û ev bar jinê jî tê xwestin wê bibîn ev rêxistinê hinê Ev karê ku dike gelkî giring e û gelkî pêwist e û divê ser bisekinin û divê bibînin û ev nêrînê lê binêrin û ev jina henê wextê kar bike kar bike di aliyê van rêxistinê sivîl de kar bike ji bo jina Kurd e ji bo sibe keça Kurd e kurê wê ye keça wê ye mala wê ye ew mal karê mil milê mêr re karê wê malê wê jiyanê pêş bixe. Di vê qonaxa nazik de çi ji jinê tê xwestin ku mafê xwe nas bike? Tişta jinê tê xwestin bijim bênka dî min got ya jê tê xwestin ya herî jê tê xwestin xwendin e. Ji ber xwendin karê wê pêş bêxe, karê wê ser bêxe, karê wê bike jineke bîrewer, jineke rewşenbîr. Ew jina ku xwendinê bi xwendinê Ser xwendinê bisekinê û guhê xwe bidê xwendinê karê mala xwe jî pêk bînê. Karê wê zarokê xwe jiyana xwe çi di aliyê aliyê malê de be çi di ji derveyê malê be ji ber jin amûdeke gotî amûd amûdê malê ye yanî wextê ew esas e di malê de. Wextê ew mal bi jinê ava nebû wê nikaribe ew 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 malbata Kurd ava nabe. Ji ber wekê jinê tê xwestin ser xwe bisekinê aliyê aliyê xwendinê de. Wextê xwendin ew bi belûnka ewil e. Wextê xwendin xwendin pêk anî karê aliyê dî jî pêk bînê. Karê ser bikevê çi di aliyê civakî be, çi di aliyê wê rewşenbîrî be, çi di aliyê siyasî karê ser bikevê bê ku ti ti daxwazî tî jê dî jê dixwestin an ti ecindatin ser werin sefertkirin. Em ê mefhûmê şerqî em bijin şerqê insanek bibe şerqî çi kesek nezane bê an nêrîneke welê qels li jinê binêre em ê bijin şerqî ye. Hemî aliya de cana jin jî dimîne şerqî yanî mêr wextê mefhûmê wextê li wê li pîreka xwe binêre em bijin jina xwe binêre hevjîna xwe yan xweha xwe yan keça xwe yan Diya xwe her nêrîn yek e, li jinê dinêrê. Divê wê ji wê nêrînê lê binêrê ku ew ew jî karê wê barê barê netewiyetê pê re hilgirê. Wextê bizanibê ew barê netewiyê jin pê re karibê hilbigirê gelkî giring e hingî wê wê ji mefhûmê şerqî xwe jê xilas ke. Ew adet û teqalîdê yê kevn yê kevneperest e gerim bêjin. Xwe ji wa xilas ke ev adet carna adet nê dike bijin olî yê muedlec. Heger xwe ji wa jî xilas kir wê karibê wê karibê xwe ji mefhûmê şerqê jî xilas ke. Û ev hanê hemî ev ev em bijin ev eqliya şerqî hemî dikeve xizmeta xizmeta dijminê kesê Kurd e çi jin bê çi mêr bê. Wextê karê xwe ji vê eqliya nemetiya ya ya. Ya peyda bûyî cem miletê me karî Kurd peyda bûyî xwe karî xwe jî xilas bike wê karibê xwe pêş bixe xwe jî û jina Kurd jî. Çi jina hevjînayî be çi keçayî be çi xwehawî be û çi diyawî be. Nêrîna jinê ya teng wextê ser xwe neweste divê ser xwe beste. Wextê kesa jina Kurd wextê bikeve aliyê em ê bijin siyasî de. Wextê xwe kir aliyê warê siyasî de divê ser xwe beste heta karibê wê gava herî herî mezin bavêjê di aliyê siyasî de. Îro jina Kurd jê tê xwestin insaneke siyasî be. Weke gotî her ya te re ji dil kese jineke siyasî ye weke bijin recul siyasî bî mana kelîme jina Kurd dibê siyasî karibê siyasî wextê karibê ra ji wî barî wextê ra ji wî barî jê re jê re ardiyek divê jê re divê xwe ser xwe bostê xwe rewşenbîrî di xwe ser xwe bostê dîroka xwe ya Kurdî divê bizanê berî hemî tiştî heta xwe dikare bê keseke siyasî Bizanê dîroka ya siyasî ya wê partiya ku tê de eger min got keseka partiye ew partiya tê de ji roja wê roja ew partî hatî damezrandin heta gava ku tê de çi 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 tiştê baş û xirab tê de çêbûne çi çi zordarî ser wê partiyê çêbûye çi xweş çi rojê xweşî sere borîne ev dîroka wê divê eleleqel ev dîroka ya partiya xwe dibe bizanbê. Dîroka xwe ya kurdî divê bizanibê. Divê erdîke weke gotî erdîke seqafî cem wê jinê hebe karibê bikeve di warê siyasî de an di warê di warê munezematê evê evê sivîl de. Yani eger em bêjin jineke bikeve di aliyê meselen encûmenekî de encûmeneke çi encûmenê encûmena niştîmanî ya kurdî be çi encûmenê Çi munezematê munezematê hizbî bin. Ev jina Kurd divê ser xwe bostê xwe nekaribe buwar barê xwe wî wî barê rabe. Îro jêr tê xwestin bibe nûnereke vê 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 rêxistinê a nûnereke vê partiyê. Wextê divê bizane çi jê tê xwestin divê divê encûmenê de. Wextê bizane çi jê tê xwestin rola wê wê çi bê di encûmenê de. Rola wê bes Weke gotî pelek bê, peleke hişkbûyî bê yan bûke bûkeke wele weke got kerekozî bê em bêjin yan jê jineke şexsiya xwe ferq dike rola xwe bileyze roleke weke jineke kurd şexsiya wê hebe biryara wê hebe ya wê bi xwe bê ne biryareke ser wê hatibe ferqkirin jê re hatibe gotin an ji ber girtibe berî ku derbasî wê encûmenê bê an derbasî wê partiyê bê an derbasî Wê rêxistina ku ketî tê de. Heta em bêjin jin serbixwe ye. Em ê bêjin divê jin ewilî serbixwe bê wek şexsiya xwe serbixwe bê. Berî ku em bizanibin di aliyê siyasî de serbixwe yan na. Jin divê karibê ew karibê biryara xwe bidê serê xwe biryara xwe bidê. Serbixwe ne serbixwe bes tenê serbixwe aliyê siyasî ve serbixwe ye. Serbixwe yanî musteqil e şexsiya xwe de musteqil e. Ew karê biryara xwe bide bê ku kes bêjî de wê biryarê biryarê bide. Belkî tiştek werê gotin di wê partiyê de an di wê encûmenê de an di wê munezema ku tê de rêxistina ku tê de vegerê vegerê malê an hinek jê re bêjin welê vê bike û vê bêje û vê bike. Evanê navê ne ser bi xwe ye. Heta ku ser bi xwe bêje heta ku em wek te kerem kirî mesela zilamek zilamê wê an birayê wê an kesin hebin partî bin partî partîna de bin Bi biryarê bijne biryarê vê bike vê bide deng bide vî an bide vî di divê divê wextê întixabat çêbin. Wextê biryara wê ne ji serê wê binizabin ev kesê hanê wê karibê barê min wek jin hilbigirê. Biryara wê wextê biryara wê mana ew çûye temsîla weke gotî nûnera nûnera yan nûnera rêxistinekî ye wek jin. Ev kesê ku ku nave navî dayîn ku qene nava bidine bidine wa. Ew kare raje barê wê jinê û wê ser bêxê. Li wê nêrînê binêrê ew ew kesê ku dengê xwe bidî de wê karibe rajê barê wê wek jin yan na. Heger binêrê kesekî wela Di aliyê partiya hevjînê min de an aliyê partiya birayê min de an aliyê aliyê nêrînê dê lê binêrê ew nema êdî serbixwe. Êdî nema serbixwe heta ku serbixwe bê jî nema êdî serbixwe ji ber çimku şexsiyayê xwe ne serbixwe. Belê çi jî tê xwestin da ji vê qonaxê derbas bû. Divê xwe bide xuyakirin wek jin. Jineke Kurd. Xwe bidê xuyakirin wek jineke Kurd şexsiya xwe ya wek jineke Kurd şexsiya xwe serbixwe. Îro ji min tê xwestin her mêr ser dikevê. Hemî aliya de ser dikevê, civakê de ser dikevê û siyasetê de ser dikevê, di alî aborî de ser dikevê. Bes wextê li xwe binêrê, nêrîneke welê hûr li xwe binêrê, çiqa bindest e di aliyê civakê de û di aliyê siyasî de û di aliyê aborî de û di aliyê olî de çiqa bindest e. Wextê bizanibê çiqa zordarî ser ser dikevê, hingî wê bizanibê we bi xwe bifikirê wek jin bi şexsiya xwe we bidê xuyakirin wek jin. Xwe nadê xuyakirin wek dengek ji dengê partîkî an dengek ji dengê terefekî dî. Belê gotina te ya dawiyê ji jina Kurd re bi taybet jina Rojava tu çi dixwazî bêjî? Ez hêvî dikim jina Kurd wek îro vê qonaxa teng de em têr derbas dibin em hêvî dikin jina Kurd ser xwe biwestê, li xwe bipirsê, li xwe binêrê wek wek jineke Kurd wek wî navî jineke Kurd xwe biwestê li aliyê aliyê rewşenbîrî, aliyê xwendinê, aliyê pêşketinê ser xwe biwestê û pey mafê xwe bikevê bizanê ew maf wê nikarê bistînê ne ku ew wekhevî navbera wê û mêr de çêbê û ew wekhevî wextê çêbû navbera wê û mêr de bizanibê ew jiyana ku derbas dike wê nikare wê jiyan derbas bike bê mêr û ev ev barê hanê ji mêr jî tê xwestin qetek ji vî barê ji mêr jî tê xwestin wê karibê wê jiyanê derbas bike biwirînê wextê hevjîna wî yan xweha wî yan keça wî yan dayika wî rê jê re veke û derfetê jê re veke ku jiyaneke xweştir wek jinê wek kesê Kurd mêreke Kurd û jineke Kurd di jiyanê de derbas bike. Jina Kurd Rojava dibînim wek wek jineke Kurd Rojava gelkî pêşketîtir e jinê jinê Bakur û yê yê Başûr lê belê em hê jî dixwazin wê nêrînê li jinê dinêrin mafê xwe ser mafê xwe ser ser xwe ser bisekinê û ber xwe de biwestê xwe bigihê nematê jina Ewropî di aliyê rewşenbîrî de û di aliyê aliyê civakî de û di aliyê xwendinê de yani ser xwe bostê û hê jî xwe pêş bixe bêhtir bixe nemata jina Ewropî. Ez dibêjim karmendê Hêvî FM bijî ji we re û gelekî karê we pîroz e û ya jê pîroztir Karkerê wê jin in û keç in ev tişteke gelekî em pê ez pê serfiraz im wek jineke ku ez serfiraz im karkerê wê piraniya wê jin in yanî û ev hanê yek ji wa tiştê ku em bêjin jin jina rojava serketiye û pêşketiye. Em gelek spasiya te dikin. Spas xweş serçava. Belê guhdarên hêja em gihan dawiya xeleka xwe ya îro ta xeleka qedîn bimîn di xêr û xweşiyê de.